Kargeya herinu ya çekani Amerika ala ve nujen yen kompanya Türk Repcom bikartine u dibeku yek ji sê hilberîna guleyên li Amerîka pêk bîne. Şîrovekar dibêjin ev ji bo dabînkirina kêmasiya çekan ya Ukrayna ku heye pir girîng e. Turkey stepping into this. Bejdariya Tirkiye balkêş e. Ji ber ku Tirkiye xwediya şiyaneke mezin e. Ne tenê diwarê kirîn û hilberînê da. Lê hevdem ji bo Amerîka xeteke girîng ya dabînkirinê ye. Dema ku ji ber dabînkirina ji hevkarê xwe Ukrayna ji mara gulên di destê Amerîka da kêm dibe. Balozê Amerîka li Tirkiye Jeff Flake pesnê hevkariyê dide wek nîşana giringiya xurtkirina peywendiyên her du welatan. Tekliya nêziya Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan bi heftayê wî yê Rûsî Vladimir Putin re di navbera Enkere û Washingtonê de bûye sedema aloziyê. Kompanyeke din ya Türk Baykar li Ukrayna kargeheke dronên leşkerî ava dike. Şîrovekar dibêjin ev nîşaneke ku pabendbûna Enkereyê ji bo Kievê zêde dibe. It's a little bit risky. Dibin şertê şer da li Ukrayna avakirina kargeheke xeter e. Bêguman avakirina kargehekê li Ukrayna peyameka siyasî jî dide. Lê bi baweriya min ev kargehe ew ê helwîstê Tirkiye di vî şerî da neguhore. Li şîrovekar hişyariyê didin ku duqatkirina piştgiriya ji bo Ukrayna wê siyaseta Enkerê biceribîne li ser hevsengkirina peywendiyên bi Moskow û hevbendên wê yên Rojavayê re. Turkish policy towards Russia has Siyaseta Türkiye beramberî Rusya bi piranî li ser tiştekî ku em wekû dobeşkirinê di nav da bikîn hatiye avakirin. Têwataya ku hûn dikarin li ser gelek mijarên cuda giring hevberiyê nebin. Wekû şerê berdewam li Ukrayna û rewşa Sûriye. Lê hevdem hûn dikarin duwarên cuda jî da wekû bazirganiya enerjiyê hevkariyê bikin. energy trade. Şîrovekar dibêjin dema ku piştîsaziya berîvaniyê ya Tirkiye piştgiriya Ukrayna û hevbendên Rojavayî zêde dike, hevdem Enkere bi Rusyayê re hevkariyeke girîng ya bazirganiyê didomîne û red dike ku gelek tolên Rojavayî bi cih bike. US Treasury has, Wezareta Xezîneya Amerîka dijî kompanyayên Tirkiye siza ragihandin. Ji ber ku ji artêşa Rusyayê rakelûpelên ku siza li ser heye dabîn dike. Tevî mîkroçîpan ku rasta rast di hilberîna çekên Rûsî yên xurt yên ku dijî Ukrayna têne bikaranîn. Têwateya ku Tirkiye di çarçoveyeke siyasî de li her du aliyên vê rewşê da dilîze. Bi rastî ev jî Amerîka dixe nava tengasiyê. Ji ber ku li hember vê siyaseta dobend ya Tirkiye her diçe zêdetir yan jî bi domdarî bêdeng dibîne. Serok Erdogan bi berdewamî baldikşîne ser giringiya pêşveçûna piştîsaziya berîvaniyê ya Tirkiye. Ev roleke ku di heman demê de ji bo Tirkiye zêdetir dubendiyan derdixîne olê. Dema ku Enkere hevsengiya peywendiyên xwe yên bi welatên Rojava û Rusyayê re didomîne. Ji bo raporta Dorian Jones, Özlem Yasak, Dengê Amerika, Washington DC.